Belê temaşevanên hêja girêdayî sekna Partiya Siberojê axaftinên Serokwezîrê berê û Serokê Giştî yê Partiya Pêşerojê Ahmet Davutoğlu nirxandina wê em dê li gel Vahdettin İnce Cîgirê Serokê Giştî yê Partiya Pêşerojê bigirin dest. Dem baş kekê Vahdettin. Kekê Vahdettin Davutoğlu di axaftina xwe de destnîşan dike ku li Tirkiye axaftina bi Kurdî bi xwe wekî xiyanet tê lidarxistin, yanî ev asta ku Tirkiye gihiştiyê de sekna beramberî zimanê Kurdî tu çawa dinirxînê û helwesta Birêz Davutoğlu? Tabî helwesta Birêz Davutoğlu wek siyasetmedarekî xwedî tecrübe, yanî hem dewletê nas dike hem jî gel nas dike, helwesteke balkêş e lazim e ku mêriv ser bisekine. Bi salan şêwirmendiya serokwezîrtiyê kiriye, paşê bûye wezîrê kar û barê derve, paşê bûye serokwezîr û ji pey re ku ev wezîfana jî ku jê dûr ketiye, nava gel de çûye hatiye, daxwazê gel û Helwestê dewletê baş nas dike. Bi rastî merivekî ku hilkişe cîkî wiha bilind û jor da li civakê binihêre, dizane ka daxwaza civakê, meqseda civakê, armanca civakê çi ye, vana xweş dibîne. Gelê Kurd ji roja damezrandina komarê heta roja îro xwedî li zimanê xwe derketiye. Xwestiye ku zimanê xwe di kuçe û kolanan de, di bazaran de, di danûstandinê de bi kar bîne. Dewletê jî her tim nexwestiye ku Kurd bi zimanê xwe wek Kurd li meydanê bibînin. Zext daniye ser de, qedexe daniye. Zeman hebû li vî welatî Kurd tune bûn, zimanekî mîna Kurd tune bû, wisa dihate hesibandin. Kurd kî çiyayî ne. Digotin kurdî jî zimanekî tevlihev e ji erebî, farisî, tirkî tevlihev tê. Evane hemû paş de man. Eva bi saya serê berxwedana sivîl ya miletê kurd ne bi ya tiştê dinê de. Miletê kurd zimanê xwe xwedî derdikeve lewra ziman mala mêriv e ku mêriv zimanê xwe ji dest xwe da mala mêriv xirab dibe. Milet wek tiştekî xwezayî dizane. Bi zora milet, bi zexta milet dewleta Tirkiyeyê ma mecbûr ku bizanibe ku li vira miletek heye û zimanekî wî heye, evî zimanî dixwaze bi kar bîne. Îro jî li asteke tinê de ne em Kurd yanî bi hemû pêkhateyê xwe ve, bi hemû grûpê xwe ve dixwazin zimanê Kurdî yan jî em bi awayekî din bêjin zimanê zikmakî, xên jî kurdî zimanê din jî hene. Hemî di warê perwerdeyê de jî bêne bikaranîn. Îro mesele li ser vê dişikile, niqaş li ser vê ye ka gelo ev çawa bibe. Ez wisa bawer dikim ku meriv nikare li beramberî avê bi rê ve bimeşe. Yanî Dewlet gorî tişta ku gel dixwaze, tişta ku xwezayî dixwaze, tişta ku sosyolojî dixwaze gorî wî xwe bişikilîne. Ne ew e ku seddekî dayne pêşiya avê nehêle av biherike. Av her çawa be yê biherike yê rêya xwe bibîne. Rojekî li wî welatî de Perwerdeya bi zimanê kurdî yê were rojevê geleka ceribandin. Kekê Wehdetîn niha di dinyayê de, di dinya demokratîk de hikûmet, desthilat wekî organîzasyona, wekî sazûmana xizmetê ya miletan tê lidarxistin. Ew sazûmana ku xizmeta miletê xwe bike. Niha li Tirkiye, li Bakurê Kurdistanê 25 milyon Kurd zêdetir xwedî zimanekî ne, Dîtina wî zimanî wekî xiyanet, çi eleqa wê bi demokrasiyê, çi eleqa wê bi ol bi xwe ve girêdaye ku Xwedê ew ziman daye miletê Kurd û miletê Kurd wî zimanî qise dike. Xiyanet dîtina wê na tu çawa dinirxînê di dawiya sala 2020an de destpêka sala 2021an de? Yanî tabî hine cara mêriv hiş metel dimîne. Li Tirkiyeyê de belkî pêşerojê nifşek were ku van tiştan di dîrokê de bixwînîn herhalde yê wiha bêjin yê bêjin yanî tiştê wiha jî bûne gelo. Bi rastî me tiştê wisa dîtin li vî welatî em bi xwe bi xwe îro lê dinêre em dibêjin me evana jî dîtin gelo. Yanî me di dibistanan de di daîreyê hikûmetê de Me însan dîtin ku kurdî diaxivîn, ne karê wan nedikirin, kutan lêdan dixwarin di dibistanan de. Zimanekî wiha tune wek îxanet dihate hesibandin. Birêz Davutoglu rast gotiye. Yanî te evî tiştî bêj yanî bi rastî postreşê vî welatî Kurd in. Yanî çermreşê vî welatî Kurd in. Lê belê rengê çermreşiya wana ji zimanê wan tê xuyakirin. Heta ku tu Kurdî neaxivî, tu Kurdî xeber nedî, di Kurdî bi tiştekî danûstandinekî nekî, kes nizane tu Kurdî. Gava te dest bi Kurdiyê kir wî çaxî rengê te yê reş derdikeve pêşî. Tu dibî zencî, tu dibî çermreş. Ev jî nijadperestiyê dibe sebebê nijadperestiyê. Lewra mesela ku em behsa Kurdî dikin, li jiyek ew dikin, ew nijadperestên kemalîste berî dibêjin hetana tiştekî wiha tune bû. Ma navbera me û Kurda de me qe nizanbû Kurd in. Yanî eva tê çi wateyê? Rengê xwe me nîşan nedida. Me newêribû rengê xwe nîşan bida. Me newêribû zimanê xwe biaxiviya. Lewra gava ku tu Kurdî diaxivî li welatê, wî çaxî zencîbûna te derdikeve meydanê. Kek Wehdetî niha berî ku ez werme nûçeyan bixwe min medya Tirkiyê dişopand. Sero Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mevlût Çavuşoglu daxuyaniyekî wî hebû. Di wê daxuyaniyê xwe de destnîşan kir ku Tirkiye camêrtirîn welatê di cîhanê de ye. Merdtirîn welatê di cîhanê de ye. Ê gava ku mirov sekna beramberî miletê Kurd, sekna beramberî nasnama Kurd, sekna beramberî zimanê Kurd, Digirê dest bi rastî ne wê camêriyê dibînê, ne wê merdbûnê dibînê, ne ne jî wê sekna demokratîk dibînê. Tu nirxandina te bigirin birêz Înce. Wele di vira de tabî gotinekî Kurda heye divê ew çi şîr bû te dot ew çi bişkule di nav de. Yanî rast e hine cara Tirkiye camîriyê dike li Filistînê, li Afrîkayê, li gelek gelek welatê dûr camîriyê dike. Tiştekî rind e yanî bike bira em navê jî neke ema çawa te jî got di hundirê xwe de jî gereke tu bizanibî ku di vira de însan hene, milet hene, cudatiyê wan ji te hene, tu van cudatiyê wana bi rûmet pêş te herî wana bidî pêş te bibî. Gava ku te di hundirê xwe de jî ew camêriya nîşan da bi her du aliya bi hundirê xwe ve bi dervayê xwe ve tu dibî camêr. Ema tabî aliyê hundir hinekî tirs hene, hinekî tiştên ku tirsên em çi bêjin tirsên bêbingeh, tirsên bêmesnet, tirsên ku wisa hene ku mesela Kurdên nîvî welat hildin herin. Tiştekî wisa tê heşê wana de. Tabî ev tirsa jî ev fobiya jî em bêjin yanî mînanî nexweşiyekî ye, mînanî patolojiyekî ye. Yanî ka Kurdê nîvî welat hildin ku de herin? Xwe şûna xwe de sekîne, hûn jî şûna xwe de sekîne. Yanî Kurd gava behsa zimanê xwe bike, behsa ku bêje ez dixwazim bi zimanê min perwerdeyî bira çi be, vira de Tirkî kêm nabe, Tirkî ji holê re nabe, Tirkî dîsa di şûna xwe de be. Her kes çi be ew e yanî Tabii ev hişmendiya ne îro ye yanî çawa ku min got beriya damezrandina komarê belkî di zemanê Îttihad Tereqqiyê de ev hişmendiyeke wiha li însanan a empoze kirine wekî ku bêjin Kurd behsa tiştekî bikin, daxwaza tiştekî bikin ew ê bibe îxanetê wetaniye, ew ê bibe cudaxwazî, ew ê bibe anarşîzm, ew ê bibe terorîzm. Ev hişmendiya li serê însanan de bi rêya perwerdeyê cî kirine. Eva meriv gereke Gava ku mirov kekê Wehdetîn gava ku mirov li proseya dîrokî, proseya miletan, proseya demokrasiyê ger bigirê desta niha tu destnîşan dikî ji komara ji destpêkirina komara Tirkiye heta îro ev sekna beramberî Kurd berdewam dike, sed sale berdewam dike. Niha nexweşiyek hatiye tespîtkirin te behsa wê kir, ew nexweşî çareseriya wî sed salî nehatiye dîtin. Bi hemî metodên êrîşbarî, xiyanet dîtin, nizanim, asîmîlasyon, binpêkirina mafan nehatiye çareserkirin. Rêga demokrasî, rêga mafê mirov, rêga yeksanî dê kengî werê ser bi rastî mêza dewletê, mêza desthilatê ya Tirkiyeyê ku di nav aştiyekî civatî de li wî welatî mirov bikaribê bijî. Yanî ew roja divê nevê yê were. Yanî tu kes nikare derketina rojê asteng bike. Tu kes nikare hatina şevê asteng bike. Evana hemû tiştên xwezayî ne. Zemanê wana wexta tên ew roj muheqeq tê. Çiqasî tu. Tu çavê xwe jî bigirî tu li xwe dixî tarî, tu rojê nikarî ji holê rakî. Ev tiştên sosyolojîk jî, ev daxwazên sosyolojîk ya xwezayî jî tişt ne wisa in, wisa xwezayî ne, wisa tebiî ne, wisa mecbûrî ne mînanî derketina rojê. Tu nikarî asteng bikî. Rojekî di vî welatî de wekhevî, mafên mirovan, edalet, Dadwerî, evane hemî dadperwerî, evane hemî li werne rojevê û werne berpakirin jî ne ku me bi gotinê bi axaftinê tenê werne ew kirin de. Çunkî tu welat nikare mafên hemwelatiyê xwe bike pêş de here. Lazim e evana werne rojevê de ew jî bi saya daxwazên gel li asta dewletê de werne bersivandin. Partiyên siyasî jî ji bo vê yekê hene. Partiya pêşerojê ku em dibêjin, hûn dibêjin siberoj, dewlemendiya zimanê kurdî nîşan dixe. Dahatûye, siberoj e, pêşeroj e. Evana hemî yê rojekî werine rojevê de. Ez wisa bawer dikim. Spasdarê te me Vatê Tînînce, Cîgirê Serokê Giştî yê Partiya Pêşerojê ku tu mêvanê me bûyî. Temaşevanên hêja merasîma dabeşkirina xelatên dezgeha Rewange birêve diçe. Hevkara min Xêro Mewlîdî ji cihê dabeşkirina xelatan.